Esselamu Aleyküm. Selam Trump berî çend rojan got, got ku em ketine Sûriyê ji bo Kurdan û niha jî em ji Sûriyê derdikevine û em nêlînin kes tade li Kurdan bike. Ku eger Tirk li Kurdan xîne em herbê îqtîsadî, ekonomîk bi Tirkan re bikin. Yanî va şorê wî gişkî derew in. Trump ti carî şoreke dirust e, rast bike û pê bigire tune ye. Gorî siyasetê xwe yanî wek însanekî dalga tênekî. Dalgak hat şorek kir. Pê we dalga nakeve. Carekî din dalgak tê şoreke din dike. Eslin siyasetê Amerîka yanî sewabitê xwe hene, tiştine xwe hene. Ne Trump kane biguhere û ne yanî hikûmatê ku di bin re muesesatê Amerîka dimeşînin hedefê xwe li alemê Îslamê hene. Çi hedefê wan hene? Amerîka ku di ber îlam bike got el fewda el xelaqa. El fewda el xelaqa yanî her tiştî li hev xîne û di pê re gorî ku Amerîka bixwaze ve ji ortê we fewdayê we tiştê li hev xistî derxîne. Amerîka siyaseta ku Sykes-Picot di Herba Alemî Yekê de kir, Amerîka ti dewrê xwe tune bû, dewrê xwe yanî mezin tune bû. Dewrê mezin kî lîst? Îngiltera, Fransa lîstin. Textît kirin sê hedefe xwe hebûn di ber Herba Alemî Yekê. Yek jê lazim e rê vekin ji Yahûdiyan re werine Felestînê. Û Belfûr wezîrê xaricî Îngiltera bû, we'dek da Yahûdiyan ku em e wetenekî qewmî, wetenekî ji Yahûdiyan re çêkine li Felestînê. 1917 de ba'dî herba Sekînê. Teyib nakev ve nameşe illa lazim e dewletê Osmanî rabe. Textît kirin ji berê de dewleta Osmanî hetanî bera kirin riya Yahûdî vekirin ku werine Felestînê. Va yek. A didiyan got lazim e em dewletê Osmalî teqsîm bikin, parî vekin ji hev de. Her dew anî Iraq û ji hindê de û Iraq û Îran dane Brîtanya û Misir û Urdun dane Brîtanya, Lubnan û Sûriye û Cezayir dane Fransa û Lîbya dane Îtalya. Li muhim li hevde parî vekirin tiştek li ser hevdin nehiştin. Ne zanin ne kanin derxînin ema Brîtanya û Fransa petrola Xelîcê û erê na gî li hevde parî. Ev her sê hedef tehqîq kirin di Herba Alemî Yekê de. Wexta ku Amerîka ba'dî Herba Alemî Didiyan bû dewleta yek di alemê de û quwetê xwe û ti zirarê eskerî wer lê nebû yanî herb yanî xaricî hidûd sînorî Amerîka bû li Ewropa û li Asya bû ew bû. Amerîka sê xete nidanîn. Ba'dî ku Îsraîl çêbû sê hedefe nidanîn. Çi ye? Ewelen got lazim e em hîmayetê Yahûdiyan bikin, dewletê Îsraîl bi çi quwetê welew ku em di herbeyê kevin çi bikin, lazim e emnê Îsraîle muemmen be, kesek nikanibe tiştekî zore lê bike. A didiyan lazim e em nêlînin quweteke îslamî nivegere, yanî li dorê Îsraîl ew dûre Îsraîl dewleteke îslamî vegere xetere li Îsraîl çêdike. Lazim e Ti hizbe siyasî îslamî negine hukm. Va didiyan e. Hedefê sisiyan lazim e petrolê û tiştê serewatê di erdî misliman de hisake Amerîka a mezin a Amerîka be. Ne ku Îngiltere û Fransa bibe a Amerîka be. Her se tiştana niha tehqîq kirin Amerîka. Hîcar dixwaze çi bike? Dixwaze va hala wanî îstimrar bibe. Vê çi bike her carê herbeke li dereke derxe ge bî em haliyê we ne ge ge îr dest bi bin de bi dizî bi Îranê de bînê bêva dike dewletê ereban bibe ye û. Ereban halekî selahê pê de ji bo wek ereban yanî wek çêlekeke ku bidoşe daîmen peran ji wan kaş ke hûn xetara Îranê li we heye û xetara Şîuyan gel we heye û AK li we heye ji bo ku pê de selahê xwe bifiroşe wan û mesnayê xwe yanî berî çend salan nîvî mesnayê selahê Brîtanyayê sekinandin ji yanî betalbûnê umalan pir bû. Wexta ku herb li do ew ê ereban ket û geh herba Iraqê û Îranê, geh herba ereban bi xwe bi xwe geh ew kirin, ji niva memelê wan gî şixulîyan selahê xwe difiroşin. Tewqîtê ku îlan kirî Trump di vê ewe de, di vê wextê de hedefekî xwe heye. B'edî elaqeyê wî û Mihemed bin Selman welîehdê Siûdî keşf bû û dî ku çim yanî zilm û zor li Siûdî dibe û bin ew jî wek bin Selman jî Mihemed bin Selman jî wek eweke yanî çilo bibêje werga wek xulamekî xwe ye wek xadimekî xwe ye koleyê xwe ye. Dimeşîne keşf bû ku hinek elaqeyê xwe sirrî bê re hene ji ne ne ji Trump reîsê Wîlayet Mutehîde Amerîkî Trumpî şexsî ticar e, milyardêr e ji xwe re îstîxlal kir ew tiştana. Fedîhet li Amerîka çêbû anî îlan va îlan wa kir û li vir kir û li wir kir ji bo ku wê textiyê bike xelk ji wê fedîhetê ew nebe. Em dike wela Sûriyê bikişîne. Teyb sebeb çi bû? Çi re ketine Sûriyê, çi re ew bû? Gotinê ku em ji bo kurmancan 100% derew e. Wana dî ku kesek di mintiqeyê de bi îxlas û bi quwet û bi şecaet û fêdebûnê kurmancan tune ye. Cêşê ereban ne xerc e, ne Iraqê, ne Siûdiyê, ne Urdun, ne ê Sûriyê, ne kesek nikane yanî deste kêre be. Û û li DAIŞ'ê wek kurmancan tune. Selah da kuro, pişt da ku enê ema bi we din ema wa bikin wa bikin û rabû kurmanc teslîh kirin û berdane DAIŞ. Ji DAIŞ derxistin ji Menbicê û ji Kobanê û ji ji Raqê û ji Dêrezorê niha bi xwe divê me DAIŞ xelas tiştek nema. Û yanî ew naxwazin DAIŞ xelas be, dixwazin daîma kurmanc bin destî wî de bin û peran selehan pê de wana berde DAIŞ ew bike. Hîcar wexta ku Erdogan û Tirkî ketine mabêne û got lazim e em bakurê hidûd sînorê Tirkiyê gişkî boş bikin ji terorîstan ji îrhabîyan ji ewan hîcar kete heyrandinê çilo bike. Bi kurmancan re soz kirin em ê tiştekî ji wan re çêkin, em ê hukmekî zatî çêkin ew bikin û li vê derê jî mesela quwetê Tirkî û udû di Hilf el Atlesî de û mewqife yanî ciyekî xwe yî stratejî mezin heye. Wanî dike wa dike dike ge wa dibêje em ê Tirkî hîmayet bikin em nerînin em Tirk li kurmancan xîne ge dibê em Kurmanc em ku Tirk lêxîne em iqtisadî herbî ekonomîk pê re bikin ew bikin. Kişkî derew e. Tiştekî nikane bike ne hîmayetê kurmancan dike û kurmancan ji vê dest xwe de wanî bişûne heta û ku li zor li hundir bibe bê hûn çi re çûne Sûriyê hûn çi re zarokê me dikujine ê Amerîka bibêjin ve wan razî bike em dike cê ji xwe bikişîne xelas. Û kurmancê me bexterreş e, feqîr e ku ku derseke nabin di tarîxê gişkî de. Îtîfaq Berîtanî re kirin li wan xist kuşt pişt da wan a. Îtîfaq bi şahê Îranê re kirin lê xist kuşt di zemanê Barizanî de. Qadî Mihemed li Mehabadê Cumhuriyet Rûsyê re îlan kir em e pişt we de ne, songa mesleha xwe texyîr bû anî Qadî Mihemed û wezaretê wî gî teslîme Şahê Îranê îdam kirin. Hîn di berî di berî çend mehan Mesûd Barazanî Amerîka ku îstîftayê bike em bi te re ne. Bira mesîrê Kurdan li Iraqê belli bibe. Di pê re dî ku zor li Îranê lê kir li Amerîka kir û Iraqê kir û Tirkiyê kir û navê wanî Xwe ji ber wan bada. Mesûd Barazanî, Te sor da min teke nikam şorê xwe bixwim ez dikim îstîftayê bikim me îstîfta kir pişt jê berda 50 salî. Pêştebûna kurmancê Iraqê bi şinda ket. Ji bo çi Amerîka berê soz da yekî pere ji ber kurmancê me derseke xwe nabî. Vê niha wanî biterkîn kurmancê Sûriyê ve Amerîka cih jî xwe bikişîne û hê cara ji bo ku dîsa dawî Tirk e ku Ereb in ku kî bi hev dikevin û yanî ti carî lazim e bawerî bi va duwelê mezin nekin kurmancê me pê de têne xapandin. Hema tu careke destî xwe bi komûnîstan dî, dareke bi împeryalî Amerîka dî, dareke bi Îsraîl dî, yanî va gişkî şaşiya ke zirarê xwe li miletî me dibe, perîşanê xwe li miletî me vedigere. Lazim e dersekê kurmanc ho bibin, piştê xwe ti carî nedine dijminê xwe, dijminê Îslamê, Lê enî vane ti carî ji me re nabine pişt, nabine quwet, merî nikane bawerî bi sozê wan bike. Welîzalik daîma em dibêjin siyasetê duwelê Amerîka û duwelê mezin giştik siyasetê meslehê xwe pêş de didin. Ku ku kî bawerî bi wan bike tê xapandin û diçe. Yanî sewra Sûriyê ku çêbû em sewrê miletê Sûriyê wa bikin wa bikin di bin re jî Tespît dikine naxwazin Beşar el Esed tiştek lê bibe lê enî ditirsin ku şûnê bedîlî wî kî were hineke misilman werin xetar xutûret û çetinayî ji Îsraîl re çêbibe. Em misilman in daîmen mabênê xwe misilmanan çêkin îtîmadê xwe bi Xwedê Teala din bi miletî me yî Kurd hişyar bikin çi li serî wan dibe ku em wanî nekin, em ê dûm bi şinda bikevin û em ê dûm derba di qafî me de lêkeve, em hişyar nabin xwe nas. Amerîka dixwaze ku bi hizbekê bi didiyan re îtîfaqê bike û îtîfaqê li ser kurmancan gî bimeşîne. Mesela li Iraqê, Kurdistanê Iraqê îtîfaq bi Hizbê Demokratî yê Mesûd Barazanî re kir. Mesûd Barazanî wicûda xwe heye di Iraqê de. Yanî em kanin bibêjin sedî çel pênce ji miletê Iraqê bi Mesûd Barazanî re ye. Welakin çel pênceyî din 40 Iraqê ew şêst hefteyî din Kurdê Tirkî û Sûriyê û Îranê ne bi Mesûd re ne. Meselen îtîfaq bi PYD li Sûriyê re kir. Li Sûriyê PYD yanî ku niha întîxabenda demokratî, dorxi, azadî be, daxt li kesî tirs tune be, 10% teîde PYD nakin li Sûriyê. Welîdarek ew dikare bi hizbekê dinya re îtîfaqê bike û dike bi umûmî Kurdan jî, umûmî Kurdan dorê pênce milyonî heye li alemê. Pênce milyon du hizb temsîla wan nakin. Welîzalik yanî ez dibêjim daîmen miletî me miletekî misilman e. Ê ku wana fi'len kanin tesîre lê bikin û bimeşîn ew bikin mele ne, xoce ne, şêxê terîqetan in, zeîmê qebîlan in. Vana tesîre li kurdê me dikin. Welakîn bi kul esef vana jî raketî ne. Yanî ku niha melê me hereke bikin û xelkê hişyar bikin Ew ve dewrê qiyadê di dest wan de be, ne di dest hizbê wanî be. Hizbê siyasî ti tesîra xwe li tebeqê miseqefan hene. Hema li miletî me yê am ew ê kurdan ti ew tune. Welîdalik yanî Amerîka dixwaze ku bike mesela Mesûd Barazanî temsîla Kurdê Iraqê gî dike. Xeta ve ne torî ye. PYD temsîla Kurdê Sûriyê gî dike. Ev jî xeta. 15 hizbe din ji xeyrî PYD li Sûriyê hene. Welîdalik yanî Xeta e ku va te'mîmê va hukmê wanî bikî bi gişkî va ku van va hizban ew va hizban. Miletî me yê kurî yanî ê kurd heta na hurriyetê xwe nestandê ku siyasetê xwe, re'yê xwe ku ê ku wan temsîl bikin berlemanan da ewan da heta na tu hurriyet tune di miletî kurd de. Li'ennî alemê îslamê her mezheb û her fikir cêribandin. Komunîstî cêribandin, rasmalî cêribandin, masûnî cêribandin, hukamê wan ji masûnî bûn. Heme tişt feşiliyan. Tecrubeke îslamê sehîhe rast dorxi hîn çênebîye. Yanî hinek be mesela hinek bînê duwelê xelî dibê em misilman in, destûrî me îslam e welakin herbî îslamê dikin. Dişî îslamê ne. Hinekan ehzab ne ku em îslam in welakin ne mistewayî we'yê siyasî îslamî li cem wan tune. Va belê ku derbê li ser misilmanan dikevin û va herbê dibin û va bajarê têne şehetandin vê sonxi derkeve fîeteke misilmanan ê ku muxlis bin rast îslamê tetbîq bikin. Vana heta derkevin Duwelê kufre, duwelê mezin nêlînin va fîeta, va cemaeta derkeve. Çira? Liennî ve meslehê wan û emnê Îsraîl û ew vê gî xerbete bibe, gî li hev keve. Welîdalik yanî li kê derê hizbeke îslamî derdikeve tê de lê dixin. Mesela gorî nîzamê wan entîxabî li Misre Mirsî û cemaeta Îxwanan derketin. Dinê li ser rakirin, yanî kes nehiştin ji Îsraîl de, ji duwelê mezin de, ji ê Misre ê ku peran kirîn, ê ehzabê faşil, ê ku ê muxefel, ê meşayixê ku ku qafa tune ne girtin, pere danê ew kirin, hetanî ku hikûmat teqle kirin, kirine bi kêfî xwe yekî Sîsî danî, Kole Îsraîle xizmetçî şev û roj dibê cêşî me em dike hîmayetê Îsraîl bikine. Yanî diwelê mezin nehêlin. Welakîn va tişta yanî ba'dî ku tecribê li ser misilmanan derbas bî vê binêrin riya ke ku wan biparêze, hifz bike, hiqûqê wan, serwetê bîladî wan li wan ser bibe, ne dijmin bibe ji xwe re ser bike heta ku vê merheleyê gin Wextekê dixwaze û vê pir xûn herine, xûn birjêne. Welîzalik yanî muheqeq ku ê di ereban de û tirkan de û di kurdan de û li mintiqê gişkî ku zanibin ê ku wan dike yek û quwetê dide wan yeketî misilmanan e heta hişyar bibin û hukum bi dest wan keve vê wextek here. Lazim e sebir û cîhad lazim e.